Li Herêma Kurdistanê bazirganî digel DAIŞ'ê hêjta dawî nehatiye. Li gor zanyariyên NRT di çend rojên derbasbûyî de hêzên Pêşmerge dest danîne li ser çend otomobîlên ku li sînorê Daqûqê xwarin û kelûpelên dî ji bo navçeyên di bin destê DAIŞ'ê de diveguhêstin. Her li gorî zanyariyên NRT ku ji çend jêderên Pêşmerge û polîs destê me ketiye bi tohmeta bazirganî digel DAIŞ'ê de roja eynî du efserê Pêşmerge hatibûn girtin û rojekê paşanê jî çend efserên dî hatine girtin û şandine saziya hevalgiriya Hevlêrê. Li gor pêzanînan ev kesên ku hatine girtin piraniya wan ser bi lîvaya neh ya Daqûq in ku lîvayek hevbeş a partî û yekitî ye û hevdem du karmendê asayîşa Daqûqê jî hatine girtin. Çavkaniyekê ji hêzên Pêşmerge bi NRT got vekolîn encam dane û heta niha bi fermî tohmetên wan sax nebûne. Ji bo dîvdaçûna zêdetir tîma rojnamevaniya NRT seredana vê derê kir û rayedarên Pêşmerge jî ev zanyarî piştrast kirin lê bi hêceta ku hêj vekolîn berdewam in berhev nebûn lêdvan bidin. Hevdem NRT peywendî bi karbidestên Wezareta Pêşmerge kir lê evan jî berhev nebûn li ser vê pirsê biaxifin. Bazirganî digel DAIŞiyan tiştek taze nîne. Di dawiya sala 2014 ev dose bû mijarek germ li Herêma Kurdistanê û Serokatiya Herêm û Hikûmeta Herêm lêjneyek ji bo vekolîn li ser vê pirsê pêk anî û 15 kes bi tohmeta bazirganiya neftê digel DAIŞiyan hatine girtin. Lê heta vê gavê encama van vekolînan eşkere nebûye û hindek ji parlemantaran guman li ser eşkerekirina encaman hene. Li cotmeha 2015 û li gor vîdeoyekê ku di dema êrişên Pêşmerge li ser DAIŞiyan bi destê NRT ketibû, Pêşmergeyên Kurdistanê dest danîn li ser çend otomobîlên ku hejmara katiya 2015 hebûn û ev ê ne jî ev guman çêkir ku hindek kes bazirganî digel DAIŞiyan dikin û nehe careke dî ev tohmet serî hildaye.